Belê temaşevanên hêja ev şerê ku niha rojeveke sereke di raya giştî ya cîhanê de ye her wiha sekna Tirkiye jî Kinyazê Hemîd endamê Parlamena Ermenistanê ji Yêrîvanê li gel min e. Dembaş kekê Kinyaz ke Kinyaz ji wê pirsê dest pê bikim. Her behsa Tirkiye tê kirin gelo rola Tirkiye di vî şerî de çi ye kekê Kinyaz ger nirxandina te bigirim. Hikûmeta Tirkiyeyê eva du sê meh e û dibêje ez piştgiriya Azerbaycan dikim û hemû dereca xwe piştgiriyê dike, sîleha dide, eskera tijî Nexçivanê dike û her alî ve alîkarî Azerbaycan dike û îro şerekî berfireh Azerbaycan dest pê kiriye ser sînorê Ermenistanê û ser sînorê Qerebaxê. Û ev şer îro du roje gele giran û berfireh diçe. Îro her du aliya we jî gele esker hatine kuştinê, her du aliya we jî gele têxnîka hatine teqandinê û ev yeka dide kifşê wekî bi alîkariya Tirkiyeyê Azerbaycan şerekî giran ser Ermenistanê, ser sînorê wî û ser Qerebaxê xistiye. Kekê Kinyaz niha Tirkiye dibêje Ermenistan divê ji erda ji xaka Azerbaycanê ku dagîr kiriye derbikeve. Gelo Ermenistanê çi xak dagîr kiriye ku Tirkiye vê daxwazê ji Ermenistanê dike? Gelê Ermenistanê eva êdî 30 sal e wekî Qerebax eva hikûmetek respublikeke Ermeniya ye, wê derê gişk Ermenî dijîn û ewana timê hatine zêrandinê, hatine qetilkirinê aliyê Azerbaycan de û wana 30 sal pêş de şerxwarî kir û Qerebax ji bin bandora Azerbaycan derxistin. Îro Qerebax gişk Ermenî dijîn û wana ew jî her tiştî dikin wekî zimanê xwe xayî kin, wekî her dereca xwe serbest bin û disa jî serbest in. Kekê Niyaz dixwazim wê yekê bizanibim niha di şerê ku dest pê kirî de Tirkiye bi awayekî vekirî piştgiriya xwe ji bo Azerbaycanê destnîşan dike. Lê ji aliyê Ermenistanê ve Ermenistan gelo çi piştgiriyeke navneteweyî werdigire, çi piştgiriyeke dîplomatîk werdigire ku ev şerê ku bi rê ve diçe Ermenistan bikaribê sekna xwe, fikra xwe, ramanê xwe bînê ser masê. Demek got wekî hikûmeta Azerbaycan piştgirî dike û piştgiriyê ji aliyê Tirkiyeyê distîne. Lê îro Ermenistan hele tu piştgiriyê ji tu dewleta nastîne û her kes elemetî didin wekî ev şera gere bê sekinandinê, ça em bêjin hikûmeta Fransiyayê, ça em bêjin hikûmeta Rûsyayê û gelek hikûmetê başqe başqe ew ê yekê elemetî didin wekî ev şera gere bê sekinandinê û ew pirsa bi edlayî bê safîkirinê bi xeberdana hikûmeta Ermeniya, Ermenistanê û Azerbaycanê ev yeka bi şer nayê safîkirinê gere bi diyalog, bi xeberdan bê safîkirinê. Lê hikûmeta Azerbaycan ev yeka hesab nekir. Ew du roje şerekî giran haniye ser hikûmeta Ermenistanê, ser Qerebaxê û dixwaze bi sîleha, bi zorê xuliya Qerebaxê zeft ke, bistîne. Bona wê yekê îro temamiya Ermenistanê, temamiya Qerebaxê nava şerekî lapî giran dane û mobilîzasya dikin wekî cemaeta wan rabûne wekî herin şêr û her yalava jî gelek birîndar, gelek kuştî, gelek şehîd dikevin. Kekê Kinyaz te bi xwe parlamentê Ermenistanê. Niha di navbeyna Ermenistanê û Rûsya de hevpeymaniyek heye, hevkariyek heye. Gelo ev sekna Rûsyayê, helwesta Rûsyayê di vî şerî de hûn çawa dinirxînin? Rûsya heta îro te helwestekî pir zelal weke piştgirî ji bo Ermenistanê di wê çerçewa. Hevpeymaniyê de jî destnîşan nekiriye. Li Ermenistanê ev yek çawa tê nirxandin? Rast e, em bêjin peymana peymana Ermenistanê bi Rûsyayê re heye wekî ewna gişt dikevine nava paktekê em bêjin ça NATO ye. Wisa jî Rûsya, Qazaxistan, gelek hikûmetê Sowêta berê, Gîrgîstan û Tacîkistan dikevine Bêlarûsya dikevine nav wê paktê de û wê derê nivîsiye wekî hikûmetek bê ser hikûmeteke wê paktê wê gere Rûsya tev be. Wisa jî Ermenistan peymana wan heye lê heta îroyîn Rûsya bi aliyê sîleh ve nakeve navî şerî û dibêje bi diyalog bi nesekinandinê evî şerî û do jî Serokwezîrê Ermenistanê Nîkol Paşînyan bi ser serkarê hikûmeta Rûsyayê re Putin re xeberdan kiriye û ew gişk ew pirsana pêş de kişandiye. Lê hele tu tiştekî îsa hîmlî nayê kifşê hikûmeta Rûsyayê bona wê yekê çi difikire û çi gava davêje wekî ev şera bê sekinandinê. Kekê Kinyaz dixwazim wê yekê jî bizanibim niha li Ermenistanê jî li Azerbaycanê jî Kurd hene. Di vê rewşa şerê ku di li Nagornî Karabax jî çê dibe. Sekna Kurdên Ermenistanê çi ye û yanî di şerekî berfereh de sekna Kurd, aliyê Kurd vê çerçevê de çawa fikir dike? Wekî parlamenterê Ermenistanê ku bi xwe Kurdî jî ez vê pirsê ji te dikim. Ne rast e wekî çawa Ermenistanê de Kurd dijîn, ça miletê çûk, miletê kêmnetew, wisa jî Azerbaycan de Kurd hene. Lê ev yeka dide kifşê wekî Kurdê Ermenistanê ta bajarvanê Ermenistanê, Ermenistanê hesab dikin ça hikûmeta xwe, ça welatê xwe, ça xweliya xwe û tevî vî şerî dibin. Û gelek jî Kurdê Ermenistanê çûne şer dikin û vî şerî de jî gelek şehîd jî ketine. Wisa jî Azerbaycî de. Û eva şer dide kifşê wekî bona Kurda eva du alî şer dikin ça şerê birakujiyê tê kifşê wekî Kurdê wê derê Kurdê vê derê ne hev nas dikin ne hev nizanin lê dibek şêr de jî pêştiya hev şer dikin. Ewa yeka yalîkî wa ne rast e, yalîkî wa jî ku bajarvanê wî welatî ne diçine eskeriyê, diçine şêr û dibe ku wî şerî de jî şehîd bikeve. Kekê Kinyaz nuha ev hewldanên ji bo ragirtina vî şerî, hewldanên agirbestê ku têne kirin, ji aliyê Tirkiyê ve di medya Tirkiyê de taybetî li ser wê yekê tê rawestandin ku divê Azerbaycan agirbestê qebûl neke heta ku Ermenistanê ji Nagornî-Karabax derbixe. Hebûna Tirkiye bi anîna çekdarên opozisyona Sûriyeyê û bi çekdarên xwe jî çi metirsiyê di herêmê de dirust dike, ger di wê babetê de dîtina te bigirim. Em bêjin ewa du meh pêş de jî Azerbaycîn dîvêrsîya kir ser sînorê Ermenistanê û her diyalî de jî em bêjin esker hatine kuştinê, her diyalî dije şehîd ketin û vê çaxî ve hema roja sirte de hikûmeta Tirkiyeyê bi serkariya Êrdogan elemetî dan Wekî em pişta Azirbêcîn in û heta hetê jî em ê piştgiriyê bidine Azirbêcîn. Ewa yekê da kişê wekî hikûmeta Tirkiyeyê her alî ve alîkariyê dide Azirbêcîn ya lê sîlha ve niha em hinek sîlehê ku têne ketinandinê nav û şerî de dibînin ku ewana sîlehê Tirkiyeyê ne. Ji aliyê Tirkiyê ve hatine û wê derê jî em bêjin eskerê Tirka jî hene. Lê van axiriya ji hikûmeta Sîriyayê, ji Efrînê gelek agahî hatine danînê wekî hikûmeta Tirkiyeyê berev dike îslamîstê wê derê bi heta 4000 merî ve û biriye Azirbêcî. Ew yeka dekivşê wekî Tirkiye agresiyeke gelek mezin dike pêşiya hikûmeta Ermenistanê û kîjan îzna wî tune ne wekî vî şerî de eşkere pêş de bê bi sileha ve bi em bêjin eskerê xwe ve û bê agresiya bike ser hikûmeta hikûmeta Ermenistanê. Em vê yekê şermezar dikin û îro jî min Parlamenta Ermenistanê de jî axaftin kir, ev yeka şermezan kir û me bangî temamiya Kurdê dinyayê jî kir wekî piştgiriyê bine Ermenistanê, çimku hikûmeta Tirkiyeyê wisa jî qetleke mezin ewa 30-40 sal e dibe ser gelê Kurd, ewa çiqa wext e wekî hema du roj pêş de Tirkiyeyê de wî heta 82 meriv Parlamentarê Kurda, Serokbajarê Kurda û gelek endamê HDP'ê girtine Belê kek. Manê Kurd derew ba. Belê spas Kinyazê Hemîd endamê Parlamena Ermenistanê ku ji Hêrîvanê tu li gel me bûyî.